جبورا یا گشتی دەستپێکێ ئەم بەرخۆدانیên gelên xwe bibîrtînin Deniz Çiya, Ziyad Heleb, Rojbîn Hesekê, Dilbirîn Qamişlo, Feraşîn Efrîn, Şehîda Amara, Şehîda Leyla Qasim û hemû şehîdên got tevlî berxwedaniya taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiye bûne em bi rêzdarî û bi hurmet li ber giyanên wayî paqij û tekoşîna wa bejna xwe li ber wan ditewînin û sersaxiyê ji malbatê şehîdan re dixwazin ko bi moralekî bilind û derfetên sînordar tevlî berxwedaniyê bûn û li hemberî êrîşên hovane sekinîn ya ku di rêkefta şeşê mehayeka 2026 de dest pê kir. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rastî êrîşên sîstematîk dubare kirî bê ser û ber ji aliyê hikûmeta veguhêz û dewleta Tirk ve bi çekên giran hatin kirin. Ev êrîş li ser sivîlan, jin, zarok û ixtiyaran hatin kirin û bin pêkirina hemû zagonên navnetewî ev yek jî 5 rojan berdewam kir. Ermancgirtina sivîlan, mal û avahiyên ku ji bo ermancên mirovahiyê û perwerdehiyê hatine destnîşan kirin ji nexweşxaneyan, ji dibistanan ev sûceke şer e û bin pêkirineke giran ji zagonên navnetewîyê mirovî ye. Ew jî weke bin pêkirina peymana Cinêfiya çaran sala 1949 û lîsteya peymana Lahay sala 1970. Sîstema Roma destnîşan dike ku divê sivîl neyên ermancgirtin, divê êrîşên bêser û ber neyên kirin, divê kuştin, îşkence an jî danûstandina xirab neyê kirin, divê êrîşên kadroyên bijîşkî neyên kirin û divê rehîne neyên girtin. Wekî din tiştên got hikûmeta veguhêz û dewleta Tirk li ser van taxan li kuştin, koçberkirin bi Kurdan li wir pê anîn mebesta wanan qirkirin bû. Em wekî rêxistinê jinan li kantona Cezîrê bi tundî va sûcan şermezar dikin û piştrast dikin got pêkanîna van sûcan de hemû aliyan de ji aliyê hikûmeta veguhêz û dewleta Tirk ve li dijî mirovahiyê ye. Em bang li civaka navnetewî, sekretêrên giştiyê UN û dewletên garantor dikin ku piştî lêpirsîneke zelal û serbixwe ya dozên wan berpirsyariyên va tawanan hesa bipirsin û wan bibin ber dadgeha cezayî ya navnetewî got desthilatdara wê li ser van tawanan heye. Her wiha em daxwaz dikin ku Konseya Ewlehiyê ya UN berpirsyariyên xwe yên yasayî اخلاقی ین دربارê van bin pêkirina û tawanên li dijî gelên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û saziyên sivîl û parastina milkê hatin kirin wek hêzên parastina hundirîn. Em daxwaz dikin got hesabkirina va sûcdaran bêkirin. Bi navê şehîda Deniz ya ku bedena wê û rihê wê yê pîroz û paqij hata perçekirin û avêtin ev yek piştgirî dike got ev kiryarê Daişê ne. Em banga hemû rêxistinên mirovî û mirovahiyê dikin ku hewldanên xwe ji bo eşkerekirina rastiyê û piştgiriya gel zêde bikin. Weke Muneseqiya jin li kantona Cezîrê em soz didin şehîdên xwe got heta ermancên gel yê xwestî pêk werin û serkeftin pêk werê em ê li ser şopa wan bimeşin. Ji bo hemî birîndara jî saxlemiyê dixwazin. Muneseqiya jin li kantona Cezîrê 15 mehayeka 2026. شهید نامرن شهید نامرن برخوادان جیانه برخوادان جیانه برخوادان جیانه برخوادان جیانه